فاروق سپێدە باش، هەواڵ و زانیاریەکانی ئەمڕۆی شاری زاخۆ چین؟ سپێدە باش، دیارە ji berî çar salan ji encamê arîşeyeka civakî di navbera du binemalan de yek ji ser bi eşîreta Silêvanê û êdî ji eşîreta Zaxoya biryare evro dawî bi wê arîşeyê wê xwîndariyê bêtin dan ku li baregeh Liqê Heşt û beşê komelatiya Liqê Heşt wê rêwresmên levhatina wan her du binemalan wan her du eşîretan darbixtin. Duhî termê gencekî 26 salî li gundê Salka nêzîk Zankoya Zaxo hate dîtin û demil dest bûyî pizîşkê dad hate veguhastin û heta niha jî egerên kuştina wî û dîsan jî kesek jî nehatiye bi tuhmeta kuştina wî nehatiye desteserkirin û vekolînî jî ji aliyê polîsa ve berdewam e. Li nahiya Derkarî jî lofên şeranşê duhî otombîleka Kia ya taybet ya spî ku şofêrê wê xelkê Derkarê bi xwe bûye di lofan de kete xwar û demildest şofêrî canê xwe ji dest da û polîs jî polîsên hatinoçûnê jî egeran ji bo lezatiya otombîlê vediguhêzin ku nêzîkî 100 metran ew otombîl di wan lofa de ketiba xwarê. بەڵێ سوپاس بۆ فاروق عومەر پەیامنێرمان لە زاخۆ.